Sihariya îro eyn barova Florence geşte defavên ostanên South Carolina û North Carolina digel bayê bihêz û baranên boş. Navenda Niştîmaniya Barovan dibêje Florence baroveka xeterê li ser jiyana xelkê defavên North Carolina niha durist kiriye. Digel bahozeka qayîm bi dirêjahiya kenarî û rûbara, dê avê raket û li dema ava rûbara bilind bibit digehte oqyanûsî û çi cih nîne biştê û lafaw dê peyda bit. Barove hinekê sist bûye û hêza wê demê geştî defavan ne weka pêşbîniya saziyên keş û hewa bûn. Tê çaverêkirin sibehî dema digehte South Carolina hêşta sistir bibe. Lê dîsan baranên boş dê li gelek deverên ser Okyanosê Atlantik bibarin. Çend roj in Serok Donald Trump tekez dike ku birêveberiya wî ji barovê re amadekariyên baş kirine. Ji bilî parastina jiyana xelkê sivîl hêzên deryayiyên Amerîkî gemî û gemiyên jêrderya û firoke û piraniya karmendên xwe ji defavên ostanên Virginia veguhastine. Karbidestên leşkerê Amerîkî dibêjin wan serbaz digel helîkopter û qayîqan amadekirina ji bo alîkarî û rizgarkirina xelkê eger pêtivî pê bû. Lêgeryan û rizgarkirin erka me ya pêşîn û dawî ye. Lê ew ne karê me yê bi tenê ye. Gelek giring e dezgehên pêwîst li ber dest bin. Di rêzbenda hêza barovan de Florence ji rêza çarê hatiye rêza yekê. Lê karbidest dibêjin ev e ji xetera wê kêm nake. Em di hindek baya bînîn ku dê xeteriyê dirust kin. Baranên xeterî ji dê hind di çend rojên de bêt. Em pêşbînî dikin 3 heta 4 metran av rabît. An ku ev e xeter e li ser jiyana xelkê. Ajansa Federaliya Rewşa Awartekarî digel hikûmetên xwecihî dike ji bo alîkariya deverên ber barovê bikevin. Vê qonaxê de gelek giring e em agehdarî rewşê bibin û bizanîn çend e û li ku derê ye û çi pêdiviye bihê bikirin. Me planek pêşwext heye. Digel huşdariya hikûmetê hinek ji xelkê deverên ku barova Florence dê bigehtê biryar dane di malên xwe de bimînin. Çünkü derketin di vê qelebalxiya caddê da gelek nexweş e û ya ji vêna xirabtir ev e dema tu vedigerî ji ber ku tu nizanî ku tu yê bi ser çi da vegerî. Xaniyê min li bilindiyê ev qayîm e û banê wî nû ye û dema digel du pişikên xwe ji malê derdikevim ez nizanim di kengê vegerim. Karbidestên rewşa awarte dibêjin ew amade ne ji bo serederiyê digel paşmayên lehiyan, şikestina daran, girtina rêkan û parastina hêlên kehrebê.